Daxuyaniya dozgere dadgeha tawanan ya navnetevî Kerim Xan ku ev girtina rêberên Hamas û İsraîlê daxwaz dike ji hêla hem Filîstînê û hem jî İsraîlê ve hate şermezar kirin. Serokvezîrê İsraîlê Benyamin Netanyahu tawanbariyên Xan yên dijî xwe red kirin. برێز خان di navbera rêberên İsraîlê û alîgirên Hemasê de hawkêşeke exlaqî ya nerast û şaş çê dike. Ev mîna ku piştî 11 Îlûnê di navbera Serok Bush û Osama Bin Laden de be. Yan jî di şerê cîhaniyê duan da di navbera Serok Franklin û Hitler da hatiye hevberkirin. Dozger Xan Netanyahu û Wezîrê Berîvaniyê Yoav Gallant bi tawanên şer û yên dijî mirovahiyê sûcdar dike. İsraîl ne endamê dadgeha tawanan e. Loma ger biryara girtinê were dayên Netanyahu û Gallant wê rûbirûyê darizandinek lezgîn nemînin. Lê dibe ku rêwîtiya wan ya derveyê İsraîlê asteng be. Pisporên hukukê yên İsraîlê revabûna dadgeha tawanan gotûbêj dikin ya ku dijî serokên hilbijartî yên welatên xwe dî sistemên dadwerî yên guncavin tevdigere. Divê dadgeh vê erka darizandinê tenê ji bo hindak dûzan bikarbînin. Eger welat naxwazin yan nikarin di dûzên wekû tawanên şerî û tawanên dijî mirovahiyê lêpirsînê bikin, İsraîl di artêş û Wezareta Dad de xwedana sîstemeka lêpirsînê ya xurt e û her wiha xwedana sîstemeka dadwerî ya pir çalak e ku van îddiayan dinirxîne. Filîstînî jî tawanbariyên dadgehê yên dijî Hamasê şermezar dikin ku komê tevî dîl girtin û tecawüzê tawanên şerpêk anîne. Dadgehê îddiayên dijî serokê siyasî Hamasê İsmail Haniyê û du rêberên leşkerî weşand. Hamas çawa dikare bibe tawankarê şer. Dema ku em dibin dagîrkeriyê de ne, yên ku axa xwe diparêzin wek tawanbarên şer têne dîtin. Şîrovekareke Filîstînî dibêje ku divê her du alî jî ji ber kiryarên xwe yên di heftê cotmehê de û yên piştî wê berpirsiyar werin dîtin. Hamas tawanên şerpêk înayne lê İsraîlê zêdetir kiriye. Xala giring ew e ku gelo wê Serokwezîr û Wezîrê Beravaniyê yên İsraîlê wê bêne darizandin, ger ev nebû ne heqî xuya diket. Ku bi tinê Filistînî bêne darizandin ne İsraîlî. Netanyahu hem li hundir û hem jî li derveyê İsraîlê ji ber çawaniya rêvebirina şerê li Gaza tê rexnekirin. Lê anniha gelek ji rexnegirên wî kombûne da ku dijî tawanbariyên pir tund yên dadgeha tawanan ya navnetevî piştgiriyê bidin Serokwezîrê İsraîlê. Ji bo raporta Ricky Ross'un Özlem Yasak, Dengê Amerika, Washington DC.